Belê temaşevan guhdarên hêja me gotibû em ê bi berfirehî behsa efya îmarê bikin û efya îmarê çi ye, çawa ye, li ser vê heta aniha li Tirkiyê beriya vêya jî efya îmarê çêbûbûn û niha ferqa vêya jê din çi ye û her wekî din çiqas kesî serî lê de, kî kare serî lê de, kî nikare serî lê de. Lewra gelek di vir de tiştê ku şaş hatine fehmkirin jî hene. Ji bo vê yekê birêz mêvanê min Adem Boğa hatiye ser sera serçavara hûn hatin. Sax bî Xwedê ji te razî be. Xwedê ji we jî razî be mala we ava be. Mijareke gelekî muhîm e. Heta niha em bêjin gelek kes li bendê bûn û her wekî din ê ku li hemberî vêya jî hinek dertên ew jî hene. Lê belê wextê ku em dinêrin îhtiyaciyeke gelekî mezin e. Rast e, belê. Li ser vêya mesela di wextekî wiha de ev efya ku hat Hûn vêya çawa dibînin? Yanî bi awayekî ku em bêjin hem çewre hem hawirdor hem xelkê ku di nav xaniyê xwe de ye, xaniyê wî ye, xaniyê xwe lê kiriye lê belê ji ber ji ber îmarê nikare bibe xwediyê xaniyê xwe. Belê rast e. Ji vêya em dest pê bikin û dû re em behsa hûrgiliyê dijî bikin. Belê ser sere ser çava Kekê Hesen. Ev Qanûnê nû ev hikûmet hêna nû darxistiye. Ji însanê me re zehf feydeyê wî heye. Çünkü mesela xanî çêkir tapûyî tune bû, feqîr bû, serî çêkir ana îmar afîcî niye, îmar barişî. Navî îmar barişî ye. Muracaatê belediyê dikin ya ji çewre Şehircilik Bakanlığı. Li wê derê muracaatê wî dikin. Komîsyon tespît dike raj bedelê wî belediye çiqas e. Kîjan baliyê belediyê be wî raj bedelê wî goriyê wî îmarê metreqarê wî goriyê projeyê wî tespît bikin. Ondan sonra wî projelendirmiş kin yapî kullanma izni didin wî çaxê. Zaf faydeyê wî heye. Çünkü mesela mêrik xanî çêkir ji xwe re. Kurê xwe zewicend. Nikare kirê bide. Çî kir? Qaça qatikî din avê ser ewkê xwe. Fakat elektrîk nikare bala bişke. Doğalgaz nikare bala bişke. Çünkü qaçaxa. Vana piştê vî qanûnê pê ve elektrîkê wî, doğalgazê wî kompîla abonê resmî olarak tê çêkirin. Vî ewkê de de mesrefê Yani heta ku evana çênebin nikare bi awayekî fermî ne elektrîka wî ye, ceyrana wî ye, gaz e. Nikare bala mişke. Nikare avê jî bîne yani. Aynı, aynen rast. İja ji bo vê lazim e çawa belgeyê rakê? Ana belge Ew belga ku wiha tam min navê em bêjin belgeya qeyda avahiyê. Ya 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 yapî qeyd belgesi. Belê bi Tirkî jî wisa ye. Evet, bi Tirkî yapî qeyd belgesi. Viya çej belediye bağliyê kîjan semtê be. Bağliyê belediye her wê derê ew muracaat dike ya jî şehir Çevre Bakanlığı ya da e-devletî heye e-devlet şifresi. Ew ê e-devlet şifresi wî hebe malê xwe de dikere yani muracaat dike hewqa kolaylık sağlamış kiriye. Piştê muracaat dikir rayîş bedelê wî belediye tespît dike êxaniya satê sêhe. Ticaretxaneyê dikana filan satê pênc. Harcê wî distînin. Ê ticaretxane zêdetir e. Zêde belê rast e aynî. Belê. Wekî din mesela wiha em bêjin çarçova vêya tam çi ye digihîje heta ku derê? Yanî em bêjin avahiyê mezin in, avahiyê biçûk in. Dîsa me jî em rojnameger me gelek ser vê mijarê jî sekinî. Hinek avahî hene tam di orta Behrê de hema bêje hatiye çêkirin. Orta çem de hatine çêkirin. Maalesef, maalesef. Tiştê wisa ecêb jî derketin. Aynen rast. Gelo ev ya wana jî dixe ber vê aşîtiyê barişê? Belê, aynen rast e. Wana jî dixe binê aşîtiyê, wana jî ruhsat kerin bistînin, projelendirmiş kin. Ê çend heb ji wana jî hatin xerakirin ama. Fakat, belê. Fakat vî çaxê çêdikin, yanî hatta Paşî nîne. Ya mesela kentsel dönüşüm çêbe dû semtê de. Belê. Ya da mesela 50 sal, 100 salê din ew xanî tê xirakirin ya. Çaxê xirakirin mesela goriyê vê wî çaxê îmar qanûnî çi hebe wî wî bê uygulanmış kirin. Belê. Yani viya yatırmış kirin diye temelî sibênce me ber behrê çêkir mesela zaf arsakî qîmetlî ye. Belê. Serî xanî çêkir. Örneğin. Ana arsa projelendirmiş kir devlet. Avî, elektrîkî, doğalgazî wî bağlamış dike. Gereken masrafî wî ê xaniya be satta %3 em bêj weke Tirkiye. Satê sê ê ticaretxane jî satî pênc e. Wan dike tapulandırmış dike, projelendirmiş dike, ruhsat tê wan dide wan. Fakat ew mesela zaman tê kentsel dönüşüm li wê derê başlamış dike. Veya mesela xanî en fazla emrê wê sed sal e. Piştê sed sal ku bê xira kirin ya da kentsel dönüşüm li wê derê xanî bê çêkirin ew artık heqê wî xilas dibe. Gorî qanûnê wî çaxê îmar qanûn çi hebe wê wê uygula bişike. Vanan jî zanî ku derê en zehfê wî Erse ya li ser erse em bipirsin. Ka dixwazî gotina xwe temam bike? Mesela ew kê de Türkiye'de en zehf li İstanbulê vî kapsamış dike. Belê. İstanbul en zehf li wê derê yani İstanbulê de Güngöre ilçesi. Çima ew qas li Stenbolê hene? Demek ki insan yani çin zehf aqın li wê derê dikin û feqîr in pereyên jî tune be nikare ruhsatlandırmış kin projelendirmiş kin vergiyê wî mühendisî filan bêvan. Feqîr ama çeş xwe re çêdike. Ew jî semtê wan de en zehf yan Güngören. Güngörenê de 288 gêca ew kene bê ruhsat bê izin çêkirin. Xaniyê koma di şekil hatine çêkirin. Aynen rast e belê. Belê belê belê. Esenlerde 285 ruhsatsız yapı hene. Belê. Üsküdarê 208 000 ruhsatsız ew kene. Xanî hene. Vana komple ruhsatsızın. Vana ana vî ew kê de yapî kullanma iznî wî, elektrîkî wî, doğalgazê wî, resmiyetê wî ana artık natirsa acaba xerat kir, acaba elektrîkçî tê, doğalcî tê problem derdikeve wana komple xilas bûn. Muracaatê xwe çêdikin, harcê wî yatırmış dikin resmi. Hatta ku kentleşme sorunu çözümlenmiş bibe wê derê wê dewam bike. Yani ev ya ev jî heta aniha dibe çareyek. Yani ji bo ku ev pirsgirêk bi awayekî mezin û berfireh were çareserkirin vê ana çareyeke li ber sekiniyê. Aynen rast. Û îja em vêya bipirsin gelo ev ya çiqas ew ê ciyê xwe bigire yani ew ê her kes ew ê serî lê bide nede. De heyanî ana Ekim ev me heta 31 Ekimê. Belê Kewçêrê de. Belê. 8 milyon insan muracaat kiriye. 8 milyon û 150 heb. Têr nekiriye. Zêde ye ne wisa? Pir zêde ye. Tahmine göre Türkiye genelinde 12 13 milyon qaçax xanî hene. Belê, ruhsatsız, izinsiz çêkirin. Demek ki yetkili dîtin ku ihtiyac heye. Ana 31 Ekimê son muracaat bû. Belê. Îro uzatmış kirin. Zêde kirin. Zêde kirin. Çünkü têr nekiriye. Ana hala hazır 8 milyon insan muracaat kiriye. Demek ki 3 4 milyon jî negihiştin ya pereyê wan tune bû ya muracaat nekirin. Ji xatirê wan re muracaat suresî uzatmış kirin. Heta yılbaşıyê. Belê. Îja ana yek bixwaze bêje em bêjin tapiyê wî tune ye, ewkayî tune ye, tiştekî wî tune ye. Gere ji ku derê dest pê bike? Yanî ji serî de em bêjin ku yek aniha temaşevanekî me me guhdar dike, temaşe dike. Gere pêşî çi bike? Xaniyê wî lazim ev jî dixwaze têkeve ber vê aştiya îmarê, lihevkirina îmarê û îşê wî yê pêşî çi ye mamoste? Aynen. Wisa qanûnkî xwe jî derxistin ku yanî însan ji îşê xwe jî nebe û bi rehetî e dewletî şifreyê wî hebe dîrek li malê xwe dikare çêke. Belê. Em ji bo temaşevanan jî em bi bîra wan xin yanî ev e dewlet em dibêjin navê sîtê tam Türkiye.gov.tr ye. Bi vî awayî hûn karin têkevine wê sîtê, şîfreya xwe hûn karin cara pêşî ji PTT rakin ya jî bi telefona xwe hûn qeyd bikin hûn karin ji we dêr rakin. Bi TC'ya xwe bi wê nimreya TC hûn karin têkevine, şîfreyekê dide we êdî hûn gelek karin îş û karê xwe li ser vêya bikin. Wekî ku mamosteyê me jî gote bi şîfreya xwe hûn ketine dû rê çi bikin mamoste? Dû de. Ew wisa şifreyê wan hinek tin in yanî însanê feqîr in nizanin dernaxistin. Belê. Çin en nêzî belediye li ku derê hebe belediye muracaat bikin belediye hel bike. Baş. Belediye neçûn Çevre ve Şehircilik Bakanlığı diçin direkt wan îşê wan hel dike. Goriyê merkezê wî, goriyê metrekarê wî, goriyê cinsê wî, kalîteyê wî çi hebe belediye de ew kê wan heye, çizelgeyê wan heye. Pergelê wer gorî wê tespît bikin û xarc xurcê wî yatırmış bike, pereyê wî çi hebe, pereyê wî jî yatırmış yê Ziraat Bankasiyê dike. Belê Ziraat. Ondan sonra ew xanî tapulu, îmarlî, ruhsatlî çêdibe, doğal gazê wî, elektrîkê wî, avê wî artık sorunsuz, problemsiz bağlamış dikin. Belê. Belê. Di xaniyan de yanî em dibêjin heta na bi tirkî te dî dibe gecekondu ev xaniye yê qatê yê gunda. Belê. Tenê ne ji bo wan e. Na, proje jî hene. Mesela proje çêkir. Farzê misal 5 qat xanî çêkir. Projelî, îmarlî, qat irtifaqî tapucî standiye. Belê. Fat kullanma izni nestandiye. Vana vana jî kapsamış dike. Vana jî müracaat dikin. Belediyê de xarcê wî çiya be yatırmış dikin. Kullanma izni qat irtifaqiyê wan wê çewirmişê qat mülkiyetî bibin. Müstakil bibin. Ew jî yani dûr de detayên ana ku nayne bîra merva ji meselan bêjin ana em bêjin efiya A ji yara ef nabêjin. Aştiya îmarê li hevkirina îmarê. Belê zimanê me çê ser wêna. Saeta we xweş baş e ku we ser rast kir. Yani tapu standiye em bêjin îskan he lê belê nikare hê em bêjin hê xaza xwe girê nedaye ya jî em bêjin hê elektrîkayî nehatiye ji hê av nehatiye şaredariyê lazim e ku belgeyekê bistîne. Aynî rast e. Em bêjin belgeyeke ne muhîm be jî dîsa di vê çarçoveyê de kare serî lê de. Kere. Yani çi em bêjin meseleyeke wî ya fermî resmî hebe. Belê. Bi vêya kare bir hetî çareser ke. Kesinlikle rast e. Belê yani em bêjin çi kar hebe çi xizmet hebe. Belê. Vana ew ê karibe îdî bi vê efiyê îdî îş û karê em bêjin welatiyê me, gundiyê me, bajariyê me bi vêya jî rehet dibe. Pir rehet dike. Pir rehet yani vî ev Xwedê ji vî hikûmetê razî be gerçekten yani. İnsan mağdur dibûn. Rotine ama tapu tine. Rotine xanî de nika elektrik girê bide. Bê elektrik, bê av, bê doğal gaz. Yani vana kompîre çare ji wan re anî. Tev bibin müstakil tapulu, doğal gazê wan, elektrîkê wan kompîre sorunsuz bağlanmış dikin. Problem nemaya. Vî qaçaxê ew kê xanî zanî en zehfê wan 2000 yani 2000 yıl öncesi tev ew çêkirin. En zehfê wî. Kengî? 2000 yıl öncesi. Belê, belê 2000 ev gecekondiyê zehfê wan tespîtê wan çêkirin ji 2000 û pêşê wî çêkirin. Meseleyeke dirêj e wisa be yanî. Aynen rast e. Yani ne pir 8 milyonana müracaat kirin hêna 4 5 milyon jî ew kene açıkane. Belê. Yani aniha çünkü wextê ku ev Hişyarî hate kirin, ev îlan hate dayîn. Gotin ji serê salê, yanî sala 2018 û vir ve. Ji wê çaxê de ev avahiyê ku hatibin çêkirin, xaniyê ku hatibin çêkirin, ewana karin serî lê din. 2017 Erê. û pêşî Di berfanbara 21 berfanbar hema bêje serê salê em bêjin. Lê belê saeta xweş di 21 berfanbara 2017 de Karin serî lê din. Aynî rast e. Belê. Lê piştî wê çê bibe nikare serî lê din. Kesinlikle. Ew ê wana ji ez bawer me werin xerakirin ya jî li gora wê şaredarî wê. 2017 û paş ve ew ê ku çêkir ew tê xerakirin. Kesinlikle ef ew kî bariş marişî ne îmkan e. Hat ew berê 2017 berê çêkirin wana komple kapsamış dike. Heskî bile dikan ba ticaretxane ba ha mesela bîne Apartman projeyê wî goriyê ew çêkir konut dibêjin jê re xanîna ama bu çarşî navê wî de çi çêkirin îş yêr çêkirin ofîs çêkirin yazîhana çêkirin ama yasax e qanunsuz e ev qanûn çî derxist ew ê ku xaniyê wisa bin jî xaniyê asas projeyê wî xanî çêkirin ama îş yêrî diye qulanmiş dikirin. Heta ana qaçax bû ew jî wisa serê wan surekî lêşiya bû. Yani yek dilekçekî bide bû wê kapatmış kiribû bavê tu bû filan bê. Ana jê re jî anî vî işlemê çê dike muracaatê xwe dike bağlamışê ew ki dike. Îş yêrî dike. 5% ew kê wî dide xercê wî problem tê de jî namîne. Zaf fayde ji însanê me jê re heye. Ew ê ber îmarê wî hebe nebe qet ferq nake. Yeter kî bilet yanî özellik ew kê hene hazîna arazî hene. Mesela projê de bir bölü beş binlik ölçekli projê de wana mesela hinek serî işaret kirin. Hinek bên ev mesela alay şûnê alay çêdibe, şûnê hikûmet qonaxî çêdibe, şûnê yanî tiştê wisa sosyal tesîs dibe ê dewletê ew ê tiştê ku neyê zivanandin vana nekeve vî qepsamê. Ew ew ê ku serî xanî çêkir ew wî tê xirakirin. Mesela ew özel in. Fa jê û pê ve ku derê çêkir kesinlikle çaxê muracaat bike ew kî wî tapuyê xwe bistîne xerc xurcê wî yatırmış bike doğalgazê wî elektrîkê wî ew te komple balamış bike. Ê piştî ku wana jî her tiştê anî cî xaniyê xwe çêkir û vêya çêkir. Xanî jî temam bû ya jî em bêjin dikana wî temam bû li ciyekî vêya çêkir. Piştre yekî din jî yani êdî ji wê derê ji bo îmarê ve bû yekî din jî kare were xanî kêleka wî deyne. Na kesinlikle. Ana mevcut. Belê. Ji 2000 me berê gotiye te jî gotibû zikir kiribû. Ji 2017 û pêşî wî ew ê ku xanî çêkir vana qapsamiş dike. Ama vêga çêkir hedê here sibê yek xanî çêke bêje hedê min jî wisa nebe. Em bêjin yekî sê mal li ser ersekî çêkir. Belê. Dûre yanî ew der êdî nabe ciyê em bêjin çûn û hatinê nabe ciyê îskanê. Herêm yanî. Ku berê 2017 çêkir wê çêbe rosat tê wî ew kê tev wê bistîra wî qapsamiş dike. Ama duwî de ku çêkir ne îmkan wê xirab kir wê cezeb de. Hatta vî bêjim yanî ew ê ku bila temaşeyanê hêje bila vî bizanibin. Hinek hat ceza ji wan re yıkım mesela hinek xanî berê çêkirin belediye çû yıkım kararî de. Ya pere ceza birî jê re. Belê. Vana çaxê muracaat bikin hem pereyê wan wê bê afkirin hem yıkım kararî wan wê bê îptal kirin. Berê vê gelek vê gelek muhîm e. Belê belê. Yani ana ew kesê ku xaniyê xwe daniye wê derê, xaniyê xwe çêkiriye, belediye hatiye ceza biriye. Aynen. Em bêjin çend milyar be. Ew here here veya li gora Gorê vîya wê here yapî. Xizmetê xwe bike wê Aynen. deynê wî jî were jêbirin. Aynen rast e. Belê. Yalnız denk ana bir çaxê vî çetkir tabii ev masraf yere. Heqê bide. Belê. Heqê tabii ana ew hebe ruhsatli be ruhsatsız be jî. Qat ittifaqî wî hebe jî dahi ê konuta satê sê distînin ê ticaretxane jî satê pênc distînin. Ew jî eynî dûyî kapsamê de ye. Yalnız artık xira nakin xanî wî ew dibe yanî. Belê. Û cezayê ku birîn jî ew jî wê iptal bibe. Belê. Yani wisa fayda wî pir heye ez fayda wî. Belê yani ana ew kesê ku me guhdar dikin û temaşe jî dikin eger ku pirsgirêkeke wanî bi vî awayî bi vî şiklî hebe fersendeke anaha gelekî mezin e ji bo ku bibin xwediyê xaniyê xwe ji bo ku bibin xwediyê Tapiyê xwe ev yek gelekî girîng e. Mamoste yanî win aniha di nav vî îşî û karî de ne. Heta aniha em bêjin xelk tê bi we re dişêwire yan jî wextê ku hûn di nav vî karî barî de ne. Li ser vê meselê kîjan pirsgirêk pir têne ber çavê we? Mesela yani. Yani xelk tê wextê tişkî ji we dipirse bi piranî yani ku de di ku de pirsgirêkê em çawa bikin em ku derê muracaat bikin masrafê pereyê me tine dibe em ê çawa yani her pere Sat hezarî sê çe ya nizan ji wan kirî wêze 40 50 milyon ji wan bistê tiştê wisa tune. Belê. Yani satî sê konute ye satî pêncî ticaretxane ye. Belê. Ê xaniya hê hê kêmtir e erzantir e. Aynî rast e. Belê aynî rast e. Ew şifreyê wan e dewlet şifreyê sî wan hebe. Direkt ji xwe ji malê xwe jî dikarin vî îşê çêkin. Belê. Ew ê dewlet şifreyê tune bi ji xwe tu zanî PTT çin ew jî bêje beled de ya 2 milyon tiştekî bi ser ew dikarin derînin. Ha ew ê naçe jî çe belediyê balê belediyê kî me wî îşê teqîb kir wê çêkin. Ya da çevre ve şehircilik bakanlığı direkt wê herin gereken çi işlem hebe wê çêkin ji wan re. Hani qet nakeve sıkıntıyê. Belê. Yani ev jî ji ber ku wiha windina vê îş û karê din ev pirsgirêkê wisa ji we re tên. Îja li ser vê ana em bêjin welatiyê ku anha me guhdar dikin, temaşe dikin ji kerema xwe. Hûn dixwazin çi ji wan re bibêjin? Gotinê wey dawî jî em bistînin. Em dibên ji kî ev qanûn firsetkî pir mezin e, pir xweşik e. Ji însanê me re gerçekten ji feqîr û xarîbanê însana re firsetkî pir xweş e, pir delal e. Bila heme her muracatê xwe bikin belediyê de ya da Çevre ve Şehircilik Bakanlığê de. Harcê xwe yatırmış kin direkt xaniyê xwe bila ji gecequndê derîn ruhsatê wî derînin, tapû wî derînin, rehat elektrîkê xwe, avê xwe, doğalgazê wî bila balamiş bikin, rehat bibin. Ha îro hatiye elektrîk wê bibire ha înce vana mesela çaxê wisa çêkirin rêyê wan wê çêbe, altı yapiyê wan wê çêbe, sosyal tesîsê wan wê çêbe. Yani hemî der ew kêwan wê gelişmiş be. Belediya xizmetê wê derê wê zehftir înce wê mecbûrî wê çêke. Belê. Pirsek ji me re hatiye temaşevanê me ji me pirsine gotiye hûn karibin bi xêra xwe vêya jî bipirsin. Ev aştiya îmarê gotiye ji bo erda dewletê jî dibe gelo. Aynen. Yani erd em bêjin xezîne ye, malê xezîne ye, xezîna ya ji malê dewletê ye. Ji bo vêya jî dibe derbas dibe mîsal dibe bavê min li ser erseyeke dewletê xanî çêkiriye. Ev çend sal in em tê de dijîn, em tê de ne dibêje. Ji bo vê aştiya îmarê dibe yan nabe? Dibe, Yalnız şartê wî heye. Ji 2017 berê gerek çêkiribû xanî. Yek. Salek berê. Belê. Yani Teqrîbî. Tahrîbî tabî. Belê. Gerek xanî wî kevn be. Û hazîna arazisî jî çaxê bir bölü beş binlik ölçekli belediye proje çêdike. Mesela dibê li vir sosyal tesîs e, li vir park e, li vir konut yapısı ye, li vir ticaretxane ye, li vir hikûmet qonaxî ye ser projeyê wî belirtî işaretlemiş dike. Xaniyê ku çêkir ku ser mesela özelliği ew ê qîmet mesela şûnê dewlet ji xwe re ayirmiş kir şûnê hikûmet qonaxî çêke ve ya da stratejîk durumê wî hebe wî arsayê parsêl. Ku serî çêkir ew ne îmkan e. Ew ê wê xirab bikin. Yani stratejîkê durumê wî tu nebe, normal hazîna arazîsî be, çaxê muracaat bike, qaydê xwe çêke, pereyê xwe yatırım bike, wê tapûyê bidin. Belê. Yani ew kesê ku li ser xezîna em bêjin li ser mal û milkê dewletê ji vêya danî be, kare serî lê de. Lê belê îhtimala wê jê eger ku ciyek stratejîk be ya jî dewlet bêje vêya ji bo min lazim e. Belê. Veya destûrê na. Belê, ew belediyê de hedi îmar müdürlüğü de heye. Çaxê proje çêkirin li wê derê kîjan ji kîjan re tahsis kirin belli ye. Bira her li wê derê mêze ke îmar müdürlüğü de. Belê. Çaxê ew özelliği tune baş xwe mesela tune ew kî faydalanmış bibe. Belê. Mala ava Xwedê ji we razî be bi rastî jî mijareke gelekî girîng e muhîm e. Ew kesê ku ana di nava xaniyê xwe de bi rehetî dijîn lazim e ku bibin xwediyê xaniyê xwe jî eger ku pirsgirêkeke meseleke wanî wisa hebe. Mala ava. Teşekkür dikim. Malê we jî ava pir pas dikim. Ser çavim ser serê min. Saeta we xweş birêz Adem Boğa endezyar li gel me bû temaşvan guhdarên me li ser aştiya lihevkirina îmarê xeber da çi mesele çi gotin hebûn me wana pirsî û her wekî din mesaj û gotinên ku we jî ji me pirsî û me wana jî ji endezyarê xwe pirsî niha bimînin di nav xêr xweşiyê de roj baş.